Merheba, meha donzda, donzdeyê 2025 em konserekê li dar dixin li bajarê Gutersolê nêzîkê bajarê Bielefeldê. Ji bo min piştî pênc sal hefs û zindanê. Gelek girîng e ez hunera xwe pêşkêşê hezkiriyê xwe û guhdervanê xwe û gelê xwe bikim. Ya din jî bi semîneta hatina cejna gelê me yê Êzdî û ez vê konsêra xwe dar bixim. Ev konsêr nêzîkê gelek bacara ye. Hanover, Selê, Dortmund, Essen, Köln, Duisburg, Düsseldorf, Wuppertal. Gelê me hêvîdar in me bi tenê nehêlin û em bi hev re vê şaya xwe pîroz bikin. Yekî dîsa min bi tenê nehîştin vê konsêrê de bi me re ne, pêşkêşvana me ya hêca Leyla Ekîncî. Mamoste gelek hêca jî li ser orkestrayê ne. Mamoste Necmedîn keman, Yasîn Poyraz bilûr, saz û erbane Dilyar Şêxo, baxlama Elî Îkîzler, gîtar Mazlûm Rewşan, rîtim Murat Bakrat, kîbord Lorenz Cengo. Ez ji vana gişka re gelek gelek spas dikim, min bi tenê nehîştin. Û em li hêviya gelê xwe ne, em dixwazin bi gelê xwe re vê konsêra xwe bi coşekî mezin pîroz bikin û derbas bikin. Bi vê semînetê jî sersala we hemiya pîroz be. Ev sal bibe sala xêr û bereketê û aşîtî û azadiyê ji bo gelê Kurd.